Hunerê çêkirina mafîran hunerek kevn e di nav Kurdan de. Çêkirina mafîran bi destê keç û jinan li kargeha mafîran li Duhok. Nêzî 30 keç û jinan li vê kargehê kar dikin. Fêrî hunerê çêkirina mafîra dibin û dibîte jêderek aborî ji bo malbatên wan. Harîkara vê rêveberiyê behsê çawaniya karî li cem wan dike. Kerestê me yê divêrê yê dikarî ku em kart înîn bo çêkirina mehfîrên destî. Hindek bo me ji nav bazarê teyn em şên bi xwe peyda keyn. Wekî dî wekî em bêjin sof, ew sof bo me têtin. Çunku li vêrê em neşên çêkeyn. Belê e û mehfîrkê me jî cûre û cûr in. Yê hey folklor e bara pitir û ayîn e, werziş e. Wênê kevnar in, yê me ne, yê hindek deverê dîn e. Em wana jî dikeyne di nav de, yê hindek hunermendê mezin. Hindek ji wana em xwe îxtiyar dikeyn, yanî wek dîzayn em xwe bi xwe çêdikeyn, fikrê me ne. Hindek jî heke êkî hez hebît bi xwe çêketin, em dê bo çêkeyn. Yan fikreka zêde bidete me, em her dê bi cih înîn. Em çend mecmuayeka kiçikayî tên vî karê destî dikeyn. Rojane em têne vêre û ev karek ê gelekê baş e enî xelkê me elim nevî şolî. Ev ez bîte dahatek bo bo malit me û her yanî jinik bî çi kiçik bî yanî bên elim ne karê tu gelek baş e. Bo çêkirina her mafîrekê dîzayner pê divêt. Dîzaynera karên destî û çêkirina mafîrên dîwaran behsa danana nexşesaziyê û qonaxên ciyawaz yên çêkirina mafîra diket. Dê nexşê xwe çêkem, piştîngê dê wî nexşê xirekê ke me mirabaat dîf eve nexş me çêkir, dê wî nexşê wisa xirekê ke me mirabaat. Piştîngê dê tabîr kem, dê rengê tarî lê tir lê dem, heke yê diriz bû dê tarî tir lê dem, piştîngê şinîka dê renga lê dem. Wextê min reng lê dan, dê piştîngê çem şinîka kartekê çêkem me bim kartek me yan dêrê hey. Dê çim renga her bijêrim. Dê keme kart, dê karta xwe hemî reqem kem, dê wa reqema kam çi reng li vêrê dana û çi viya, dê hemî danime ser, dê reqem kem êkê ke ka çi reng bo vêrê çîtan. Kar li vê kargehê berdewam e, lê bazarê van renge karan li Duhokê kêm e û dahatê wan têra werara berhemê wan naket. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.